Neh dektorên pispor ê dil û qestera ji wan sê tektor 24 saetan li nexweşxaneyê ne û 102 kadroyên pijîşkî û xizmetguzariyê li nexweşxaneyê dimînin. Dektor Mihemed Elî Ebdê rêvebirê pijîşkî yê nexweşxaneyê ji Dengê Amerîka re ev yek anî ziman û dibêje nexweşxane 24 saetan deriyê wê li ber nexweşan vekiriye. Doktor Mihemed Elî Ebdê diyar dike ku wan 2000 emeliyatên qestera ji 800 kesî re danîne. Emeliyê qestere de em dibêjin encamna gelkî baş me dane. Şixulê 800 nexweş ê ku îlaca xwe birine yanî rasor şebeke me ji war danîne. Piştî heft mehan ku nexweşxane deriyê xwe ber nexweşan vekiriye hîn beşê çav aktîv nebûye. Tevî ku bi hemû alav û teknîka pêwîst amade ye. Lê mixabin yanî doktorê Hesekê me dawet kirin, ê Qamişlo me dawet kirin. Ji dorî 20 doktora sê doktor hatibûn. Ev pirsgirêk ana a doktorayî her tiştê me wek nexweşxane hazir e. Niha amadekarinin baş ji bo çêkirina emeliyatên vekirina dil nexweşxaneyê tê kirin û di demeke nêzîk de dê hazir bibe. Doktor Mihemed Elî ev yek diyar kir ku dê alîkariyeke baş be ji bo nexweşên dil ên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi tevahî. Ew beşî werê vekirin beşê cirahxel niştergîriya dil yanî werê vekirin bêguman wê beşekî mezin ji pirsgirêkên xelkê nexweşiyê me wê ê çareser kirin. Ji dêvla ku nexweş herê Şamê, herê Helebê, herê Başûrê Kurdistanê wê li vir çareser bibe. Ji bilî anîna alavên taybet ên bo emeliyatên vekirina dil, Kermo ji Dengê Amerîka re ragihand ku wan ekîpeke nexweşxaneyê şandine derve da ku perwerdeya pisporane di vî warî de bibînin. Li gorî rêvebirên nexweşxaneyê ku niha beşeke nû li dervayî hewşa nexweşxaneyê navendeke taybet ya dermankirina nexweşiyên penceşêrê tê avakirin. Di wê navendê de wê alavên MRI û CT scan lê bi cih bibin. Ji seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê nexweş berê xwe didin vê nexweşxaneyê. Casim miroveke ji bajarê Serîna girêdayî Kobaniyê ye ku bi nexweşekî re hatiye nexweşxaneyê. Kêfxweşiya xwe anî ziman û ji Dengê Amerîka re got gelekî li nexweşê wan miqate ne û danûstandina wan pir baş e û di heman demê de jî bi pereyên pir kêm ew nexweşê xwe derman dikin. إيه في شيء واضح يعني شيء واضح يعني كثير من المشاكل تحس Gelekî diyar e. Ew cudahî gelekî diyar e. Gelek ji nexweşxanan bi awayekî normal guhdanê bi nexweşan dikin. Lê li vir diyar e guhdaneke zêdetir bi nexweşan heye. Li gorî şopînerên rewşa tenduristiyê ku nexweşên ku berê xwe didan Şama paytext ji bo çêkirina emeliyatên qestera û toreyên firehkirina damarên dil pir kêm bûne. Her wisa dibe ku nexweşên dil bi yekcarî berê xwe hew bidin Şamê û li Qamişloyê bêne dermankirin. Zana Umer Dengê Amerîka Qamişlo.